Silav hevalno temaşevan hêja mutev bi xêr hatin. Van rojan rojên gelekî girîng in. Ji aliyek ve li Tirkiye mesele tamamen siyaset sürûbin biye. Encama vê siyasetê heye hem xwe li İmraliyê nîşan dide hem jî li ser Rojavayê Kurdistanê. Siyasetek ku li Enqerê tê meşandin bixwara çalakiyekî mezin pêkanî li ser saziya herî stratejîk ya dewleta Tirkiye, saziya ku tê de balafir, dron têne temîrkirin, têne çêkirin. Dronên ku Kurdistanê bombe dikin ji vê fabrîqê derdikevin bi qasî 20,000 kes tê de kar dikin. Doh teqîna ku li vê derê pêk hat, temamê Tirkiye hejand, siyaset serûbin kir. Tam di wê demê de jî Ömer Öcalan çû İmraliyê hevdîtin pêkanî. Çalakiya li Enqerê her wiha siyekî xist ser vê hevdîtina tarîxî jî em dikarin bibêjin ji ber ku tam di pêvajiyekî gelekî girîng de bû. Piştî 44 mehên tecîta girankirî cara yekem kesekî ha ji malbatê ha ji parêzeran tu însanekî ji derve neçûbû hevdîtinê piştî 44 mehan cara yekem bi razî wî Ömer Öcalan ku wekîlê Dem Partiyê Rihayê çû İmraliyê bi apê xwe Abdullah Öcalan re hevdîtin pêkanî. Hevûka ku Ömer Öcalan ji İmralî aniye tenê ev e. Çi dibêje? Tecî dewam dike eger şert û merj benê afirandin ez xwedî wê hêza teorîk û pratik ku vê pêvajiyê ji zemîna şer derbasî ser zemîna hiqûqî û siyasî bikim. Analîza vê yekê naxwazim dubare bikin ji ber ku vê sibê me qasê saetekî bas. Yani encama axaftinên Devlet Bahçelî bi xwe re hin tişt derxistin wele. Devlet Bahçelî digot bir Abdullah Öcalan were vê derê meclîsê bila bang li Qandîlê bike ku çek û silahê xwe berdin. Piştî wê li Enqerê çalakiyekî pêk hat. Piştî wê hevdîtina bi Öcalan re pêk hat. Piştî çalakiya li Enqerê jî li ser Rojavayê Kurdistanê êrişên pir giran pêk hatin. Doh bi şev ve Rojavayê Kurdistanê tê bombe kirin. Îro ez dixwazim çend deqe basa vê mijarê bikim. Niha Ciwana Cuma bi me re ye. Ciwana merheba bi xêr hatî. Ciwana em te goderî dikin doh bi şev heta derengê şevê me bernameyekê taybet çêkir bi te re. Ji wê demê ve rewş çi ye? Keremke. جدانê vê sibehê ez dest pê bikim. Taybetî danê vê sibehê dagirkeriya Tirkiye êrişî Kobanê kir careke din. Navenda bajarê Kobanê hate bombebaran kirin. Her wiha dema ku welatî hewl didan ku biçin ew stasyona kehrebê ya ku ji aliyê Tirkiye ve hate bombebaran kirin. Dema ku welatî çûn wê derê da ku daxuyanî bidin ji aliyê Tirkiye ve ew dever hate bombebaran kirin. Li Kobanê birîndarek heye ew birîndar keçikeke 3 saliye biçûke dilingê xwe de birîndar bûye. Her wekî li bajarê Qamiş de jî êrişên dijwar ji aliyê dagirkeriya Tirkiye ve hebû ku dagirkeriya Tirkiye êrişên xwe jî doh ve li ser ezîman Rojavayê Kurdistanê ranewestîne û êrîş berdewam in taybetî jî dixwazim bal bişînim li ser deverên ku hatine armanjgirin. Niha Tirkiye bi henceta êrişa li Enqereyê êrişî Rojavayê Kurdistanê dikir. Êdî ev deverên ku dibin êriş dibin armanca êrişên Tirkiye ne deverin leşgerî ne. Hemû deverên ku dikevin xizmeta vî gelî de çavkaniyên jiyanê hîn vî gelî ne. Mesela cihê stasyonên kehrebeyê hatiye xistin. Li cihê avê hatiye xistin. Li cihê şebeka em bêjin telîfonê li bircê telîfonê hatiye xistin. Ev deverên ku dikevin xizmeta vî gelî de li nexweşxanê hatiye xistin. Ji bo wê jî ev sûcekî şer tê binavkirin. Niha divan keliyên ku ez bejdar jê dibim li Tirbespiyê gelek stasyonên petrolê hene. Bîrên petrolê li wê derê hene. Niha ji aliyê dagirkeriya Tirkiye ve têne armanjgirin ku gelek ji wan em bêjin hinek ji wan ez navê wan bi bîr bixim. Seîda heye, Babasî heye, Alaqews heye. Taybetî bîrên petrolê yê Oda stasyona Oda li wê derê dibêjin nû stasyona Oda ya herî mezin cihê petrolê ye. Ew dever niha di van kêliyan de sê caran li ser hevdû ew dever bi giranî hatiye bombebaran kirin û gelek zirar bi xwe re aniye. Tîmên agirkujê zû zû nikarin herin wî agirî vemirînin. Çimkî ew agir gelekî gur e ji ber petrol e ya din jî ji ber ku balafir digerin rê nadin tîmên agirkujê ku biçin wî agirî vemirînin. Wekî din li bajarê Amûdê danê vê sibehê dagirkeriya Tirkiye
دو ایواری استاسیونا کهربای بمباران کربو ایرو سبها جاردی بمباران کربو استاسیونا کهربای ایرو دما کو ام وکا اکیبا روناهیتی دی ما هو دا کن بری خو بدن جهه وی بویری جهه استاسیونی دا کن بزان بن کالوی داری چه چنینه وان زراران جی دنیای بگشتیر راگینن من لوی داری مو اکیبا خما پیشکشی خود کرد ام جالی داگرکریا ترکیه وهات مارماج گرتن به بالافرین دمرو لباش بو سلامت بو کو ام بخیر جوی داری درکتن gelek zirarên madî li wê stasyonê hat xistin ku niha ew stasyon ji xizmetê derketiye yani kerebaya ku diçû Amûdê gundê wê gişî niha xelkê kerebe mane her wekî firneya nan ya ku xelk nanên xwe jê dibin ew jî li Amûdê bû ji aliyê dagirkeriya Tirkiye ve hate bombebarankirin û ew jî ji xizmetê derketî her wekî li bajarê Dêrikê jî û li Rimelan jî gelek bîrên petrolê hene li wê derê ew dever jî ji aliyê Tirkiye ve hatin bombebarankirin ji danê sibehê de navbera em bêjin saetek heya sê saeta de 11 caran li ser hevdû bajarê Rimelan cihê taybetî petrol û neftê ew dever hatiye bombebarankirin ji aliyê balafirên dagirkeriya Tirkiye ve li aliyekî din stasyona Swêdiyê dohî me bi bîr qisme behsa stasyona Swêdiyê ku çi qas giringiya wê li Rojavayê Kurdistanê heye ew stasyoneke mezin e ya gaz û kehrebê ye ew dever kehrebê û gazê dide bakur Rojavayê Sûrî bigiştî دو داگرکریya Tirkiye bi giranî ew dever bombebaran kirbû di encama wê de rastî kompojî li wê derê têk hatibû bedanî kompojî li wê stasyona Swêdiyê çêbibû di encama wê de heşt welatî heşt karker li wê derê şehîd bûn her wiha hejmareke mezin li wê derê birîndar bûn karkerin ji xwe re li ber stasyonê ne debara jiyana xwe bi wî fonî dikin lê belê ji aliyê dagirkeriya Tirkiye ve ew jî hatin armanjkirin û hin ji wan şehîd û hin jî birîndar bûn حالي حاضر إيريش دوام دكن حتى أنا فان كليان في بالا فرتاب دقرن وإيريش بدجواري دوام دكن بيجشتيم رو بكارة بيجا ده بندين كنترولي ينهزن أولكاريا همبرين لباكرو روزات سوري لجزيرة وفراتي جالية تركيا بان هاتنا أرمان جرتن يكم أرمان جا تركيا جه هدف جرتنا بان بندين كنترولي ينهزن أولكاريا همبرين أوكو بكاربة تبل هذه لنا بهرمي تشبك أولا هي هرمي خرابك بكار بشانين بشاكين داعش لناوا هرمي جارك دين زندي بك وان درباس بك هر وها درباس بنا مادين هش برجبو هرمي سبك بك وان درباس بك تشتين خراب لبي دري بك جبو ويجي بندين كنترول ين هيزن اولكاريا هندرين هر جار يعني هدف جوانا ددما وان ايريشان دهن fotoğraf Ciwana didema wan êrişan de hin fotoğraf hatine kişandin me dît piraniya wan zarokin dîmenên pir bi êş hene zarok bedenê wan perçe bûne gelek zarok hene û rastî wan dîmenan hatin ew li Tirrifet û Kobanê ev bûye çêbûn taybetî ku nava wan şehîdan de di do zarok hene kesên de temin mezin hene temenî wan 5 sale 6 sale yani temenî wan mezin in di mala xwe de ne yani jiyana xwe normal dewam dikirin û jî nikare bomba bi ser serê wan de bariyan bi giştî niha hejmara koketiya nava destê me de û plançoya da wî koketiya nava destê me de zêdetirî heftê deverên xizmetguzerî şahkaniyên jiyanî yek û dikevin xizmeta vî gelî de ji aliyê Tirkiye de hatine armanckirtin her wiha zêdetirî 25 birîndar ji xelkên deverê birîndar bûne her wiha 13 welatî di encama van êrişên hovaneyên dagirkeriya Tirkiye de jiyana xwe ji zanem şehîd bûne ku yek ji wan jî yê hêzên ewlekariya Hondurî ne ku dema li ser erka xwe bû li Kobanê taybetî ew jî şehîd bû tava keliyan jî balafer tev digerin diyar e ku Tirkiye hîn jî êrişên xwe dijwartir bike li ser herêmê lê li kêlek vê giştî ez dixwazim vê bêjim niha yani Rojavayê Kurdistanê her kesî dizanî bû ku wê êrişeke bi bêrengî li ser Rojavayê Kurdistanê werê kir ji ber her ku êrişek li Bakurê Kurdistanê çê bibe tiştek li Bakurê Kurdistanê rû bide yekser Tirkiye Kurdan yani dike ew dike sebeb û êrişê Rojavayê Kurdistanê dike tenê dikare êrişê Rojavayê Kurdistanê bike ji ber ji bo wê jî xelkên Rojavayê Kurdistanê şok neman ji vê yekê yani îro li seranserî Bakurê Rojavayê Sûrî tebahiya bajar bi hemû pêkhateyên xwe xelk daketin qadan û bang li hêzên garantor li serî dekirin hûn li vir çêdikin heger ku hûn nikaribin rê li ber van balafiran bikin ev peyama wanî sereke bû ev êrî şermezan kirin û daketin qadan her wiha li aliyekî din
فرماندار ایشی هیزن سوریا دموکراتیک مظلوم عبی دافیانی دا هر وها برز الهام احمد دافیانی دا کودبان دافیانی واده اد ایریش هاتن شرمزار کرن و اد ایریش بسوجن شر هاتن بناف کرن دیدم که دا کو ترکیه دبیجم بانگا روشک آشتیانه دکن دیالوگا دکن اکشره کی تایبت لسرگلی کرد دیمشان در راستین به کاری که بناف بکن تشتکی لسروی عردتنا دماغ پاراستنا رواده فرماندار مظلوم عبی اد آخافتن گوتیه بیجه ام شريتو كسينا اللي دماغ باراستنا رواده امي برسبا خبدن حتى نهاش ام بيجن تبرسب يانجي دافيني كفرمي جالي هيزن سيره ديمقراطية قصدي بتني يكو برسب جالي وادا اجبوت كي هكي داين لبلي ايريشن تركيا سر هرمي حتى وان كيليان بردوانا جوانا جمعه گلک سپاس دو بشوجی حتی درنگه شوی برنامه می زندی هبو او ایرش شوپاندن انجام تجمره را گهاند جیانا تجی دخطریه دبو مالاتی آواتو هر هبی جوانا جمعه خواهم مقاطبه ساعتین پیش مده بر بشوی اگر روشه که آورته چی به تدید بومبه باران زیده بونه ام دیساد کرم بکیم زندی ام وی برنامه زیده دریج نکن اموسا کن جبر که روش تایبته درق روژاوا دایه گلک سپاس خواهم مقاطبه سلاف دم باش چتکم بکم بلا بدو